یوسف اک خورتکی ji Bakurê Kurdistanê ye 30 salî ye li İzmirê dimîne nabîne lê gelekî zîrek û gelekî jî hatiye nedîtina wî bi tu awahî li hemberî wî li pêşiya wî nebûye alisteng nebûye kelem. Yusuf li zanîngehê beşê dîrokê jî xwendiye ne tenê ev şanoger jî û serokê komeleya biratiya gelan e. Dibêje ez bi saya dil bixwîn dara û rûdawê fêrî Kurdî bûm. Ev hem ji bo min hev ji bo rûdawê serbilindiyeke gelekî mezin e. Yusuf ez jî bi rêya hinek camêran fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bûm. Çima? Ji ber ku li Sûriyê Kurdî tinebû yanî li cem hebû. Em li mal bi Kurdî diaxivîn, li derve bi Kurdî diaxivîn. Ne li dibistanan ne jî li zanîngehê xwendin û nivîsandina bi Kurdî tunebû. Yani zimanê Kurdî li Sûriyê bi awayekî fermî qedexe bû. Tu zanî Yusuf, ji te re dibêjim. Em bi dizî fêrî xwendin û nivîsandina bi Kurdî bûn. Çawa fêr bûn? Di malan da yekî ku ji me baştir zanibû Kurdî binivîsîne û bixwîne, em diketine malan, em çend xort keç di malekê de kom dibûn, me derî digirt, yek jî derdikete derva ji bo ku kontrol bike. Ji ber ku ihtimal hebû muxabaratek êrişî wê malê bike, me hemûyan bigire. Yani di fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bibî sûc bû, ihtimaleke mezin bû. Tu girtibana û tu bavê te na zindanê haya kesî jî ji te tinebû. Min ji zimanê Kurdî pir hez kir bi rastî. Bi eşq ez fêrî xwendin û nivîsandina bi Kurdî bûm. Ji ber vê yekê jî bi eşq bi Kurdî karê xwe yê rojnamevanî dikim û bawer dikim di vî karî de jî gelekî serkeftî me. Kêfa min tê dema ku ez dibînim yek ji zimanê Kurdî hez dike. Hez dikim ku bi zimanê Kurdî bixwîne, binivîsîne û fêr bike. Binêrin Yusuf Ak ji hevalê me Ömer Sönmez re çi dibêje? Yusuf Can, tu Kurdiya te çima qasa xweş e? Tu ji kuyên bûyî? Zêde nexweş e, em asîmîle bûne. Yani ji ber ku em zimanê xwe perwerdehî nabînin, bi zimanê xwe baş naaxivin, hêdî em asîmîle dibin. Ez bo me xemgînin. İnşallah ê rokê bê em ê zimanê xwe bu her car em ê biaxivin, perwerdehî bivînin û pirtûka bixwînin. Xeyalê me ew e. Te hêşka ku bi saya Rûdawê bi saya dilbixwîn dare ez Rast e. Kurdiyan baş bî. Dikarî behs Rast bikî? e. Çawa çêbû yani? Yani serî de ez bêjim ez timama televizyona bi Kurdî temaşe dikim. Li belê ez yani çawa bêjim bültena Rojava bi dilbixwîn ez dişopînim û ez wir yani çawa bêjim ez hem Erebî dialimim hem Kurdî dialimim yani. Ez çawa bêjim ji ber ku gotina hem Erebî dibêje hem Kurdî dibêje ku ez wilo fêmê me ez çawa bêjim baştir dibe yani.